شفا 26 ای قانون دا چار باسکان و لسر چار بارگین آتش ترکیه روژا دوشەمێ 26 کانونا پێشین سعات 12 نیوێ شەوێ لە ناوچەیە شێراوایە یاداگیرکری لە چار باراگەهێن ترکیایە داگیرکەر دبەقیر و قیامەت هێزên ڕزگاریە عەفرینێ وەکی بروسکێ داڤێژن سەروان باراگەهان دووی شەڕێهاندە نەه چەکدارên girêdayî Tirkiyaya dagirker bi dest xwe re têne kuştin. Piştî qedereke Kurd hêzên rizgariya Efrînê her çar baragehan kontrol dikin. Ji wan baragehan ji çek û cebilxaneyê bigire heta bi telefonan û amûrên din gelek parçe têne desteserkirin. Şervanên Kurd ku bişûn deve dikişin komeke çekdaran tê cendekên kuştiyan bikişîne. Hêzên rizgariya Efrînê dîsa derbeyekê li wê komekê didin û sê çekdaran dikujin. Wekî encam 12 çekdar têne kuştin. Du kon, du ode û çar kozikên çavdêriyê têne rûxandin. Makîneyeke zirrî poş tê ji nav birin. Gelek çek û cebilxane tê desteserkirin. Di 22 vê mehê de jî hêzên rizgariya Efrînê li herêma bavê çalakiyekê pêktînin. Di wê çalakiyê de du leşkerên Tirkiyaya dagirker birîndar dibin. Li gor te ji bo rizgarkirina herêmên dagirkirî ev çalakiyên wiha heta kîjan radeyê bikêr hatîne. Nêrîna xwe bi me re parve bike.